Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salavu ve rahmetu ve bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemî Müslümanan ehli îmanê be. Her wisa Xwedê Teala xêr û xweşiya din û îmanê tê ki para hemî mirovatî. Beşdarên biromet ez îro balê dikişînim ser mexlûqê Xwedê Teala. Çuqas mexlûqê zîruh ê bêruh. Heye tev ji xwe dere îbadet dike, em dixwazin bi du ayeta behsan vê mijarê bikin. İnsan o temê temamê heywana çuqa kevir û dar û ber û nebatat û o bi tevê çuqa zirewil û em bivêjin heywanê piçûk û mezin hene. Tev ji Rebê alemê ra terin secdê. Xwedê Teala di dünyayê da mexlûqê hilbijêr tenê mirov xweliqandî. Temamê mirovan heywanan temamê mexlûqê din hilbijêr nikar hilbijêre. Lê mirov hildibijêre, mirov dikare tişta hilbibijêre an jî hil nebijêre. Ji ber vê yekê digel ku Xwedê Teala ev xeml û zîneta xêr û xweşiyê dayê mirova dikare tişta hilbijêre, digel wê jî dîsa însan nankor e. Di nava mexlûqê Xwedê da ê ruh û bêruh çuqas tiştê ku hûn di dünyayê da divînin ê camid hişk ê ku bi ruh di livin ruh ketî li û tevgerê wan hene. Temamê bêkil û kêmasî wezîfa xwe pêk tînin tê. Xwedê Teala wezife çi li çi mexlûqê bar kiribe bêkil û kêmasî wezife xwe pêk tînin tê. Lê mixabin di nav van mexlûqê hanê ê ku Xwedê Teala hiş û mejû û aqil daye û bi xeml û zîneteke gelek xweşik xemilan diye û fîzîka herî baş daye û di ehsenul xaliqîn ku Xwedê Teala diwê leqed xeleqnel însane fî ehseni teqwîm. Ehsenê xaliqîn ku ihsan di her teqwîma tekwîna di her çêkirina herî xweş da çêkirî. Di gel qasa nimet û qencî û başî însan ji Xwedê ra nankoriyê dike. Ji temamê mexlûqê dünyayê însan ji Xwedê ra nankoriyê dike û serhişkê dike, serî li hember emr û fermanê Xwedê hirtîne, isyankarî dike, divit taxî û baxî. Di gel ku Rebê alemê çuqas kaînat heye tev ji bo menfiata însana xweliqandî jî ev dünya û temê axiretê kirîbin xizmeta mirovan temamê tiştê ku hûn divînin di dünyayê de heye av û dar û kevir û ber û em bivêjin hewa û baran û berf û temamê tiştê ku hûn bi çavê xwe divînin tev ji bo xizmeta me xweliqandî. Lê di gel viya jî însan gelekî nankor e vê qencî û xêr û xweşiya Xwedê Teala navînin. Xwedê Teala di Sûrê Hecc di ayeta 18 da Bismillahirrahmanirrahim wiha ferman dike. Elem tere ennallâhe yescudu lehu men fis semâvâti ve men fil erd. Erê me ew navînin, me mirov navînin ku çi di Xwedê ra terin secdê her kesê ku di asman û her kesê ku di erdê da hebe. Çuqas tişt mexlûq di erd û asîman da hebe tev ji Xwedê ra ter secdê. Yani secde her mexlûqekî bi şeklî wî ye. Secde me mirova em anya xwe datine erdê. Xwedê Teala her mexlûqekî li gora wî secdekî jê ra daniye. Herkes li gora pêdiviyê xwe, li gora karê xwe, li gora temamê heywanata û dar û kev û ber tev ji bo çawa Xwedê Teala emrê secde birinê ji wan ra kir ew wisa secde dibe. Me jî emrê secde birina me ku em serê xwe dayînin erdê ku em nefsa xwe hebûna xwe li ber Xwedê têkin tune sifir bikin loma em serê xwe datînin erdê ji Xwedê ra terin secdê ku meዕna wê ez li ber emr û fermanê te amade me tu tiştekî li ser emr û fermanê te ra ez nagirim tu tiştekî qanûn û nîzamekî îlaheka din di ser ilahiyata te ra di ser ilahbûna te ra ez qebûl nakim.
خدای تعالی دبیجه اری ما هون ناوینن چوقاس تشید عرض و آسمان ده تبج بو خدای تعالی سجده دو ایجا افتشتانه خاطره بناف دکم و الشمس والقمر والنجوم روش هیف و تمام استرکا جو خدای را تر سجده خدای تعالی چه خدمت دابه خدمت گزاری چه وظیفه لطابه کرب طاب هر روز عینی دردی که و دنیا رونی دکه هیف چه خدای تعالی خدمت خوازی خدمتش مروه را بکه هر شاده شو جارک دردی که و وان داد و النجوم مسترک تشتا کو خدای تعالی فرمانا کل استرکا کریسه استرک به که ماسی فرمان خواه پیکتینتی وظیفه خواه پیکتینتی والجبال والشجر والدواب چیا چوقاز چیا هی تبش خود در تر سجدی چوقاز دار هی دار و دوی و ام بوی چوقاز هنه گها و نبادات تبش خود در تر سجدی والدواب تمام حیواناتا جه ام بی فیله بگره حتی کرمی پچوک ان حیوان پچوک سیوری سینک دوی ام بی وزک تبج خواده را عبادت دکن تبج خواده ترن سجدی او کثیر من الناس او پر انسانا بالا خواه بده افتشده که پره که افتشده که گله که ام بویجن دلیش خمساره که خواده تعالی دوی تمام حیوانات مرد تر سجدی او پر انسانا جی یعنی معنوی تمام انسانا جمرا نارن سجدی الوهیت ما قبول ناکن دین ما قبول ناکن ام بویجن انسان هنه لدجه ما دردی کبن دی گل کو خدای تعالی اف مخلوقات تبجبو مخلوقان دی اف کائنات لی تمام دار و کبر و بر و حیوان و تیر و تلور و چو قصد دنیا دی تبج خدای در سجده دبن لی مخابن قسمه که انسان را خدای را سجده نابن ایشه نانکوری دوردای یعنی مروف بقاس حیوانه کی وظیفه خواه نزانه او پک ناینن گله کی مروف بقاس کره کی حشا بقاس گا کی بقاس گره کی بقاس هرچه کی بقاس کرمه کی بقاس میشه کی وظیفه خواه نزانه او پک ناینه لورا خواهد تعالی دوی تمام حیواناتا تمام تشتی کو دلبه دبابه او حیوانی کو دلبه جی فیل بگره زرافا بگره حتی ام بی وزیکو کرمیکی پچوک کیزک تبش خود در سجده و لی مخابن او مروفی کو خوصا خواهی تعالی خوشک و تمیز و ام بی ویجی ترکیبه که خوشک دای مروفا گله که انسانا ام بیش خود در سجده نوا و دین خود قبول ناک و کثیر حق علیه العذاب و پر انسان جی عذاب خدای تعالی لسر وان ام بویجی و عذاب دو حق بیه کو مستحق بیه کو عذاب خدای تعالی بدوان و من یهین الله فما له من مکرم کسی کو خدای تعالی و اهمال بکه و جدرگاه خواه باویجه گوه خواه نده و چافدیریا و نکه ما کی کو جرا اکرامه بکه دما خدای تعالی ما جدرگاه خواهد گاه خدای تعالی ام بویجی مرا مقاطنه بو کی دکار شونا خود دا اقا سخیر خوشی مرا بکه این الله یفعل ما یشاء بگو من خود تعالی چه بخوازوی دکه ده آیتی خود تعالی نشان دکه که اب انسانی که ده احسن تقوین ده هتی خلقاندن که فیزیکاوی سروچاوی مهشی مه مجوی مه که خود تعالی به قابلیت تفکر و به حضره دائما تشتا بفکر تشتی پیس و باش و نباش هب دارینن دیگل و اقواس خمل و زینت که خود به مرا دائما و نعمت مرا کری پر انسان خود تعالی چه ناکش خود را سجده نو دین خود قبول ناکش خود را عبادت ناک عبادت نتنه نماز و روزه و حج و زکات عبادت تمام قرآنی دوی هم گو عبادت لبام عبادت تمام قرآنی هر وسا خود تعالی دستور اسراء آیت 44 دویجه تسبحو له السماوات السبع والارض جخادر تسبيح دك حف طبق آسمان و عرض جخادر تسبيح دك ذكر خدای تعالی دك ومن فيهن هر وسط تشتكو عرض آسمان دهي همش خدای آيات پیشی دش خدای سجده ده يعني عبادت دك
و ji xêrê ibadetê jî tev ji Xwedê re tesbih dike Subhanallah, Allahu Ekber, Elhamdülillah, Estağfurullah, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyul azim. O ebedine tesbihat dike. Hani ulemat ve tesbih zaten tesbih de mana ibadeti, yani manevi cihce budkar mana lehine. Ledever da en bebejin dar bi zamanê xwe, teyr bi zamanê xwe, raul û heywan bi zamanê xwe, mirov bi zamanê xwe geriş Xwedê re ibadet bike. Ve in min şeyin tu tiştekî nine illa yusebbihu bihamdihi. Tu tiştekî nine ku Xwedê re ibadet neke. Tev ji Xwedê re ibadet, tesbih dike. Tev bi hamdê Xwedê ji Xwedê re tesbih dike. Welakin la tefqehûne tesbihahum. Lê hûn ji tesbihê wan fehm nake. Dar dike çiz em bi teyr û tulûr dixwînin. Her rawilekî em bibêjin bi şeklekî ji Xwedê re tesbih dike. Lê divê hûn ji tesbîha wan fehm nake. Lewra em zimanê çivîk û heywana nizane, ji xêrê Süleyman aleyhisselam tenê zimanê teyr û tulûra zanîbû, rawila zanîbû. Ew jî Süleyman aleyhisselam dua kir, got Rebbî piştê min tu vê milkê min nediyekê dinêna. Ev milkê te dayî min, piştê min tu nede tu kesekê dinêna. O Xwedê duayê wê qebûl kir, îjî Süleyman aleyhisselam vir da ew milkê ku baw, cin û efrît û teyr û tulûr gid xizmeta Hezretê Süleyman dabû, Xwedê nedayekê dinêna. İnnehu kâne halîmen gafûra. Bêguman Xwedê Teala halîm e, bi rehme û bi şefqet e û her wisa gafûr û gunê me re vedişêre. Ev ayetê hanê did îspat kirin ku divê însan qîmeta xwe ji a heywana zêdetir bizanin. Gere însan bizanibe ku însan bi qîmetdar e. İnsan jere xizmeta dîkirinê, jere îkrama dîkirinê. İnsan cem Xwedê Teala mexlûqê herî mükerrem û müşerref e. û Xwedê Teala ev kainat ji bo wî şêkirî. Divê nabe ku em di gel van nimetê Xwedê me ra kirî, nabe ku em bi qasê heywanekî wezîfa xwe nizanibin. Nabe mirov heşa bi qasê kerekî wezîfa xwe nizanibe û qasê hespekî gaykî wezîfa xwe nizanibe. Çima heywan wezîfa xwe dizane, bi emriya Xwedê Teala nake û em tu carî ji xêrî Xwedî îlahekî din ji xwe re navîne? Çima mirov ji xêrî Xwedî îlahekî din divîne? Yan tu Xwedê dikî îlahê xwe, hayata jiyana te Qur'an e, yan jî nefsa te îlahê te ye. Wekî din tu îlah tune. Tu nefsa xwe dikî îlahê xwe, ol pê wî tere an jî pê hinek însanê mîna xwe tere, wan ji xwe re dikî îlah. Ji ber wê heywan ji xêrî Xwedê kesî nake îlah ji xwe re. Lê mirov ji xêrî Xwedî îlah ji xwe re datîne. Ji xwe re çê dike. İlah mana wî çi? La ilahe. Tu îlahekî jêra ibadet werkirinê tune îllallah ji xêrî Xwedê Teala. La ilahe. Tağût tune, müşrik tune, em bibêjin şirk tune, temamê qanûnê beşeriyê ku li devrê sîstema Qur'anê red dikim. İllallah ji xêrî Xwedê Teala. Temamê hukm û ehkamê Xwedê Teala ê Xwedê Tealayê. Xwedê Teala dibêje ya eyyuhel insanu gelê mirova ma garreke bi rabbikel kerim. Sûre İnfitar da divê, sûre da şeşa heta heşta. Erê divê çi bî sedem ku tu bi Rebbê xwe hatî xapandin, kê tu xapandî dereqê Rebbê te da? Xwedê Teala tu xwe hemû xweşî dayî te û temamê heywana ji Xwedê re ibadet dike, çi tiştî ku tu xapandî dereqê Rebbê te da? Ellezî xelaqeke fesewâke feadeleke. Ew Xwedayê ku tu xwe tu çê kirî û tertîb kirî fî eyyî sûretî mâ şa'e rekkebek. Di kîjan sûretê da xwastî tu çê kirî. Xwedê Teala ev sûretê me, ev fîzîka me Xwedê Teala xwestî. Ava xwestî. û herî terkîb û mizac û çêkirina herî qenc û başê di dunyayê da. Di navê mexluqê Xwedê da. Ev Xwedayê ku ev ni'meta bi te re kirî, çi tiştekî kevna bera te û Xwedê Teala ku tu ra vestê xwe çawa dike, tu Xwedî inkar dike. Tu ibadetê Xwedê nake. Ji ber wê divê ji însan li dînê Xwedê bizivere. Ev dunya hanê çi xwaz ê te bi malê te, milkê te, çi xwaz zengîn û dewlemend bi bira bi dema roja tu mir, ev dunya ê te be û bi qasê vê dunyayê dunyakê din ê te be, tu didij bo xatirê ku tu ji ezabê cehennemê xelas bibe.
li ev roja êdî derbas bîye eğer te li vê dunya hanê imtihana xwe te qezayî nekiribe te Qur'an nekiribe programa jiyana xwe wê çawa be wê li axiretê tu kesê ku zirar dike tu dixwazî temamê mal û serwet û şan û şöhreta xwe bide Xwedê te xelas bike lê duayê te qebûl nabin lewra deriyê imtihanê hat girtin gewa roja rû hiştê derket û mir deriyê imtihanê tê girtinê ji ber wê gere em heşar bin em li dînê xwe bizibirin Divan ji van îbadeta yek îbadet ew ku me her rojê sivê du se dest pê dike divê em hamade bin hazir bin em ji me her rojê bikin ew ji îbadetekî Xwedê Teala'yê em viya ihmal nekin lewra em bivê tu bixebite nexebite îla tu heta berê tu hey saeta dixebitî 6 saeta bixebite te berê em bê tiştekî zêde dikir hinekî ji wî kêmtir bike him roja xwe bigire him li mêja xwe bike nave însan li mêj neke nave însan rojê negire însanê li mêj neke rojê digire li mêj nake em divê însan li mêj bike li mêj îbadetek bi serê xwe rojê îbadetek bi serê xwe gava kesê ku rojî digire em bê mêj nake em bê rojî negire em nave belê divê li mêj bike û rojî jî bigire lê gava li mêj neke rojî girt roja wî qebûl e lê divê li mêja xwe jî bike bi vî awayî me xwaz çend deqe em balê bikişînin ser ayetê Xwedê Teala ku Rabbul Alemîn Rebbê me giştê û divê em li gora dînê Xwedê Teala te bigerin ku Xwedê Teala me xilas ke heta carek din bîm di xîr û xweşî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.